Lê belê li devera Herêma Kurdistan Iraqê mane bi roj gelekî germ e, 45 pîle ye. Însan çawa dikin? Bi roj serê sibê radibin ji bo ku taştiya xwe bikin li ber dengê sibê rûniştinin. Siye rojên eydê. Heya êvarê ber êvarkî dema piçikekî piçikekî hewa hênik bû vê carê keleha Hewlerê li hêviya wan e eyda xwe pîroz dikin. Ev dîmen gelekî navdar e wekî tê zanîn li payîtexta Herêma Kurdistan Iraqê li Hewlerê yê li ber keleha navdar ya Hewlerê hatiye kişandin. Ne tenê Kurdên Herêma Kurdistan Iraqê li vê derê ne, temaşevanê ja wekî tê zanîn binya binya Herêma Kurdistanê li devera Iraqê êrîşên DAIŞ'ê berdewam dike. Ew Tirkmen û Erebên ku ji wê derê reviyane ji bo ku eydekê derbas bikin, ji bo ji bo ku ji wan re bibe stariyek li Herêma Kurdistanê ne. Ew kesên ku ber êvarkî derketin bi malbatê xwe re li ber Kela Hewlerê geriyan eyda hevdû pîroz kirin ji ber vê yekê qelebalixek zêde hebû. Xweş e? Erê wela. Bo ke biro germ e hûn bi şev tên? Can? Bi roj. Welahî bi roj germ e, belam bi şev bi fênik e û xweş e û dereçîne derew.